Kereba me tune ne, a halê xerab e, mûsim nebû, av ma av jî tune ne, ar tune, wedha xerab e wela, û mûsim nebû. Ê wele tirkî li me dixwînê anî û binê serê kanî û girê spî gî nayê li ba me ne, gî wedha teban e. Û li me dixwînê û li me serokê me girtiye û li me çira li me wanî dike. Û wed'a te'ban e li nahewê bê sûc bê sebem û mîna gotî li me dixînê çi re li me wanî dike. Ê wela niha em avê dixwazin mana îr û rociya remezanê tiştî me gî beradan da genî dibe ye û goştekî xwe em tînin em wê rê nakin rê dîn genî dibe ye. Me kerebe tune, av tune, em gî te'ban wed'ê ji ber germê, ji ber av qut kirine yanî va zilmeke pir mezin e. Lazim e vê heqaretê neke ne wanî. Lazim e vî ehlaqsiziyê neke. Ma niha ku dike de'wa Yûsef û avê û kerbê dike bi me kon be, avê û kerbê bi kesî nikone. Bira vê ehlaqsizî ji balê xwe çeke. Yanî nezanî xwe bira îna ji nezaniyê derkeve, bir tiştekî zanibûn bibe. Ez bi xwe ez bi xwe ez bi xwe serê kaniyê me, bes el vir rûniştime. Ez laja serê kaniyê me. Ez ji ber çi nehatime vê derê? Ma ne bine erd bir, bajar birin. Yanî gişkî vê ehlaqsizî xwe dike bi kurgê. Bes e jê re. Yanî em ille jî jêr danê ne bi avê bi me kanê ne bi kerbê bi çi bi me nikanê ne wanî. Ku niha çi bike kurd ille bi kurdan nikanê. Bes e dên bira vê ehlaqsizî xwe biterkînê bira vê terbiyesizî xwe biterkînê. Em avê dixwe dike qesbin endî xwe bi me dê ava me ye. Kê bi me dê avê jî dixwazin û kerebê jî dixwazin. Kê av a me ye û erd ê me û heq gî ê me ye. Heqê û çêk cem e tinê. A walla me mûsim çandîye bîne gotî sala xerab bû û tiştek nabe û îşet nabe û av ser me qut kirine û kerebe tune û em kê çi bikine û bîne gotî kerebe vê xeta sibê vê dikevin bîstan ew dibin ê werga jî tune ye û îsan gî hilaketê de ye gî heîrî ye. Erê Tirkiyê av qut kiriye ser me gî qut kiriye kerebe jî tune ma em kê çi bikine. Gor miade gerek avê berdin yanî miletî tewan e hilaketê de. Of tune, mûsim nabe, îsanî heyîrê gî yanî kê çi bikine? Walla muhade bîne gotî em wan re dibêjin li ba wan e ewana xwedî derkevin ma em kê çi bikine? A wanî ye em kê çi bikine?